Navê min Beşîr Selman Selman e, xwedanê Dundurma Akrê me. Ciyê min 41 sal e. Ew emrê min neh sal bû, ez karê dundurmê dikem. Ez ber destê bav û bapîrê xwe yê fêr bîm. Heta nûke ve 31 sal e ez vê şûlê dikem, şûla dundurma şîrî li Akrê. Çêkirina vê dundurmê gelek bi zehmet e. Ev dundurme ya bû me ma evel bo bû bo pîro. Ev dundurme tête çêkirin destî li dorî qutonê. Wextê em şîrî hûto vêne re xwe, ev şîre heta pê vedînsîtin em em to vêne re xwe gelek bi mondî bîne. Pişingî em tînîn dorî diqutîn. Ev e bû me bo bû bo pîro ma eve sineteke ev e bûya kelepûrê devera okrê em neşên vî sinetayê bêlîn. Hindî û mondî bît em pitir xwe pê ve mondî dikeyn û xwe zehmet deyn. Dundurma Akrê sala 1958 hatiye damezrandin ser destê du kesê Zûrê Şareza ewîş Rehmetî Cuma Elî û Selman Selman Mistefa. Ev dundurma hatiye damezrandin sala 1958 piştî bavê min eskeriyê xilas bî rabû ciyazek çêkir yê biçîk çon hewzek alî kiret nav de çon û rexê wê befra çiyayê Akrê dikiret nav de şîr hebû şîr tîno dikiret wê hewzê de hative batê de heta çêdibû bû dundurme ev dundurme ta te firotin li miqêmê nik cum'a mezin li Akrê sal bi sal ev dundurme tecrûbe ser hat nekirin dundurme bîdayetî bi şîrê çêlê hate çêkirin paşê şîrê merê hate çêkirin Piştîngî dundurme bi çend şîrê dî hatine çêkirin. Heta ev dundurme meraq bû lalî xelkekî bi şîrê bizinê. Wextê ev dundurme hatiye firotin bi şîrê bizinê. Roj bi roj ev dundurme berev pêş ve çûnê çû. Zûr pêş keft ev dundurme. Heta sala seb'înata de qesta şarê Mîsir kir, seh kirê hindek ciyaz dest keftin. Ciyazeke bi kehrebê şûl dikin. Ev ciyaze kehrebê şûl dikin bes her destî û dorî qutonê ye. Ev dundurme tête çêkirin. Sala 1972 yê bi cihazê dikehrebê heta nûke. Cihazê nûke nîtirê hatînê serdemiyane bes em neşîn o cihaza bi kar înîn. Me tecrûbe şêt pê hatîne kirin. Evo cihaza ev tama vê dundurmê neyîne. Taybetmendiya vê dundurmê ew e şîretikê tebiî yê siruştî ye digel şekrê. Hîç mewadê dî û hîç mukewînatê dî tê de nîne. Ne ze'leb ne vanîle ne wekî dundurmê dî ne. Ev dundurme cêwaz e li gel hemû dundurmekê. Ev dundurme taybet devera Akrê peydo bûyî. Çun kesê dî li Kurdistanê ev dundurme nebiye. Heta li sertanserê Iraqê ji me vegeriyan û kirî ke ev dundurme nebiye. Çend fîstevalê dî li Akrê hatîne kirin. Dawet kem bijin dundurma Akrê wek folklorê Akrê bêt pişikdoriyê biket. Her wiha me bû birayê pêşmerge bir wextê şerê DAIŞ'ê me ji bîr nekir sala 2015 du pîkemê dundurmê me birin bi xweşhalî ve pêşmerga pêşwaziya me kir bû înana vê dundurmê.